Mihemedê Mûsê ku sekreterê Partiya Çep ya Kurdî li Sûriyê ye ji Qamişlo mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Niha rewş li cem we li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Vê sibehê ti bombebarankirin û topbarankirin hebûye? Spas ji we re. Mesela bombebarankirinê vê sibê cewê me gelekî hatiye. Ew êrîşek çêbûn do û beriya wê êrîşin bi rastî gelekî giran bûn, êrîşin mukesef bûn. Yanî herêmek bi tevayî ji ava Diclê heta xerbî Kobanê dan ber xwe, heta çayê Kezwanan, çayê Ebdulezîzê. Yanî mesela tirkan ne mesela leşkeriyê û ne mesela wek ew dibêjin ewlekariyê. Xuya yê tirk dixwazin miletê me tune bikin, dixwazin miletê me bi çolê xin, teşrîd bikin, dixwazin herêmê vala bikin. Yanî ma ana wextê ku dibêjin wela ewlehiya me di 30 kîlometr de baş e, çayê Kezwanan 150 kîlometr dûrî hidûd e. Ma wê her wê derê qesf bike û bimbembaran bike. Çîrok ne bingehê Kak Mihemed eva çiyayê Qezwanê tiştekî nû ye li wê derê kengî hatiye armanckirin? Çi li wê derê heye? Ti pêgehên leşkerî hene li wê de? Do lê xistin. Ez malûmatê min tune tiştê leşkerî hebin û le tune bin. Lakin li çayê Kurdan jî xistin. Tirkiye ana ew ew binya tehtî dayî ber xwe. Ê mehetatê karebê ne, ê bitrolê ne, ê gazê ne, ê avê ne kamil ji kar derketin. Yanî ana miletê me di herêmê de bê av û bê karebe yê zehmetiyê jiyanê gelekî pir bûne, gaz miheta wê hatî tedbîrkirin. Tirkiye îbada miletê me dixwaze. Tirkiye tunebûna miletê me dixwaze. Tirkiye qet'an mesela wê ne mesela eskerî û ne mesela YPK û YPJ yê û ne gun wela xeter û ew li ser sînorê wê hene û yan ewlehiya wê ji heqê wê ji mafê wê wek ew dibêjin û xelk dibêjin bê parastin, çîrok ne çîroka leşkerî ye, istihdafa miletê di hebûna wî de ye. Yanî baş e miheta gazê çi xeterê li ser Tirkiye teşkîl dike, ciyê avê çi xeterê teşkîl dike, xezanê avê çi xeterê teşkîl dike, yanî meselê kahrebê çi xeterê li ser Tirkiye, mihetatê bitrolê, Yanî ev tev di Tirkiye bi rastî do şerekî encex di herbek alemî de ew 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 bombebaranê mukesef gi çêbû di herêmê me de encex di herbek cîhanî de çêbibe. Yanî ne ne dengê teqînê ji guhê me ket, ne dengê heta Kak Mihemed, te got jêrxan kiriye armanc. Niha rewşa xizmetguzarî li bajaran çawa ye? Kîjan bajar bê elektrîk e? Kîjan bê av e? Yanî mesela bê elektrîk çi tiştêk ji van mehetatê xwecîhî dihat texziyekirin bi elektrîkê ew tetîl bû. Yanî Qamişlo yek ji wana ye. Ez ana li Qamişlo min yek ji wana ye elektrîk tune. Li gelek devera a Qamişlo der Amûdê li Amûdê jî wê tune be. Yanî li Hesekê li hinek cih wê tune be. Yanî êk cihê ki sedê tê mimkin e elektrîka wan hebe bes em mehetatê xwecihî û ê texziyê ew bi carekê wek dibê hatin tatîlkirin. Ez car din jî tekîd dikim yanî Tirkiye istihdafa miletê me dike, istihdafa hebûna wî dike. Tirkiye dixwaze vî miletî teşrîd bike. Hesabatên Tirkî ev in. Lê Tirkiye gelekî şaş derê. Miletê me bi erda xwe girêdayî ye. Miletê me dev ji erda xwe bera nade. Em ê jiyan bikin. Bê karebe, bê gaz, bê her em ê jiyan bikin û em dev ji erda xwe bera nadin. Hûn li Qamişlo ne. Ti kes ji malê xwe derketiye, koçber û derbeder bûye? Yek kes jî yek kes jî ji malê xwe derneketiye heta nuha. Yek kes tenê jî derneketiye. Alem Halet terequb de ne, alem muraqebe dikin ka ev çi ye, ev çi dibe, ji bo çi dibe, çima ev bêdengiya ji hêzê navnetewî heye, qaşo Amerîka mefrûda helîfe beramberî DAIŞ'ê, Rûs çi dikin, ev pîlanên qirêjik dijî miletê me çima bêdengiya xelkê ev ê eleleqel xwedî bandor di hundirê Sûrî de, Rûs hene. Amerîkan hene, tehelfa dewlî tevayî heye. Heta niha ji Amerîka mewaqif din gelekî xecûl. We jî di rapora xwe digot em dilgiran in. Yanî wextê miletek istihdaf dibe û û wek dibê binya wî tehdî istifdah dibe û mesadirê jiyanê tev ditên wek dibê topbarankirin wê Amerîka nuh dilgiran bibe. Wate ev helwesta Amerîka çi peyamekê digihîne we Kak Mihemed? Hûn beşekin ji rêveberiya xweser hûn çi ji vê helwesta Amerîka fêm dikin? Em bi vê helwesta hanê nerazî ne. Amerîka li gor berjewendiyê xwe dişixule. Amerîka daxwaz Tirka aciz bike. Tirk helîfê Amerîka ne di hundirê NATO de û tişkî li cem me berê jî yanî ne mufaci'e yê. Lê eleqel Amerîka jê tê xwestin tewazinekê çêke. Hek Tirk helîfê wê ne di NATO de, Qesedê jî helîfê wê yê beramberî DAIŞ'ê û Irhabê. Gerek tewazinekê çêke, gerek vê mesela hanê bisekinîne, gerek va bi êrîşê tundî îstihdafa vî miletî dike, Amerîka bi çavê xwe dibîne û dibînin bê çi çê dibe, gerek Amerîka beramberî wê bisekine. Em nabêjin bere Amerîka rahişt tank û topê xwe beramberî Tirka bisekine. Le'nu zanin Amerîka wêya nake. Lê eleqel kare mewqifekî bistîne û bi talî hedekî Ji van êrîşê qirêjê xerab gistedafa miletekî û hemû mukewînatê herêmê dike û dixwaze vî miletê hanê tune bike. Baş e, weke Rêveberiya Xweser we ev peyama xwe gihandiye Amerîka? Hewlê we li gel kîjan alî niha heye ji bo ragirtina van êrîşan? Amerîka la nû êrîşê Tirka bi nisbet me ne tişkî nû e. Belkî vê carê bêtir tund e, bêtir hişk e, bêtir mukesef e, belabûyî ye. Îstihdafa wek divê herêmê me tebayî dike lê dronê Tirkî rokê tenê jî nesekinîne û me bi dehê cara jî mewqif ji Amerîka re gotî û helwesta xwe çê nabe hûn vî rengî nêzîkî vê meselehan bibin. Divê hetekî hûn ji vê mehzera hanê re deynin. Çîroka Erdogan ne çîroka ewlehiyê û ewlekariyê ye. Çîroka Erdogan tunebûna miletê Kurd e, tunebûna rêveberiya xweser e, tunebûna qesedê ye. Erdogan veya dixwaze ew hicet û berratê tên danîn, ew esas ji wan tune. Erdogan dibêje emeliya irhabî wek ew bi nav dike û di herêmê me û menatiqê me de çêbûn û evaya red li ser wê ya. Baş e berî vê ya Erdogan istidafa mentiqê dikir. Wê çaxê çi bû, sebebê başer çi bû? Yanî ev hebe tune be Erdogan. Naxwaze rewşek erênî di hundirê herêmê do ev destkeftiyê hene çi rêveberiya xweser be çi hêzê leşkerî be me bera DAIŞ'ê dê me DAIŞ tune kir me irhab tune kir em herêmê me ewle ne em jiyana xwe bi rengekî tebîî û normal tê derbas dikin. Baş e kak Mihemed. Baş e kak Mihemed, Amerîka heye, Rûsya hebûna wê li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî heye, hikûmeta Sûriyê jî heye. Weke Rêveberiya Xweser niha hewlên we li gel kîjan alî heye ji bo ragirtina van êrîşan? Hewlê me hewlê me li cem hemû aliya heye. Mewqifê Rûsa gelekî pîs e û ana şeka me çêdibe Lano hûn jî ekîd mutabi'in, hûn dibînin di di bakur rojavayê Sûrî de hemla gelekî mukesef dijî wê muareda tundraw dijî Cebhet Nesra û mecamî Irhabî di hundirê wê mentiqê tevdî çê dibin û em tev dizanin vaya bi rîayete Tirkayê hebûna wan. Ana Rûs û nîzam tev di piştî ew emeliya Hemsê emeliya Hemsê li cem me mudan e. Emeliya Hemsê tişkî yanî qet'en nedihat qebûlkirin bi wî rengê anê. Berê xwe dan nîzam li nîzam xin çi bikin em ne bi seda duêyan e. Lê mezarekî îhtîfalî û def'ak texerucê û tibê û kesê sivîl û medenî û tev di bi seda wek divê tedmîr bibin û jiyana xwe dest vedin ew tişkî neheq bû. Lê ev reda çêbî tînin bîra me kin û Tirk û Rûs bi hev re mitefiq in ew nîzam. Û Tirka destê wan li wir berda û wan jî destê Tirka li vê de berda. Ke ino muqayedak heyî, bi hev guhertinek heyî, şeka me di wê çê dibe. Mewqifê Rûsa demê taliyê di gelekî pîs e. Tîcahê rêveberiya xweser û qesedê û rewşa îro wek divê di herêmê me de. Mewqifê nîzam yek car baş nebûye. Nîzam qet'en tu hezirî li cem wî tune ne çareseriya re û dijîtiya miletê Kurd dike. Mewqifê Îranê hîn jî ê tev da pîstir e. Yani Baş e, yani tu dibêjî bazareke di navbera Rûsya û Tirkiyê de. Idlib li beramberî Rojavayê Kurdistanê. Ê Amerîka bû, Amerîka jî ew nekir. Baş e, tu dibêjî bazareke di navbera her du welatan de. Idlib beramberî Rojavayê Kurdistanê. Wê rewş ber bi kû derê ve biçe? Wê her ev ev bombebaran û êrîş berdewam bin yan wê êrîşeke bejahî jî hebe bi nerîna we? Ê me baweriya min de êrîşa bejayî îro eleqel ne muteweqe ye. Yanî nayê bîra kesî ku êrîşek bejayî hebe. Lano esbabê wê ne mev girêdayî ye. Esbabê wê girêdayî ye bi hebûna hêzê navnetewî. Yanî Amerîka wê nexwazî êrîşek bejayî hebe. La zal DAIŞ heye, xelayê wê hene. Xeterek mewcûd li ser herêmê, sîraa wê bi Îranê re heye, bi Rûsa re heye. Ciyek Amerîka karibe nigê xwe lê deyne ev herîm e. Wextê ev herêm ji destê wê derkeve Amerîka asan cî jêr namîne. Ne ew ne hilefaê xwe tev dê. Ji bo vê ya wê Amerîka nexwaze êrîşa bejayî hebe. Êrîşa bejayî li cem me ne muteweqe e lê êrîşa van dron û tanq û topê Tirka li ser herêmê me bi vî rengahanê û jêrxaneya di hundirê herêmê de tevdî tedmîr bike û milet mesadirê jiyanê ser wî bê qutkirin evaya ji her tiştî xerab e. Dixwazim vê pirsê jî di dawî de ji te bikim Kak Mihemed berê ji hev têgihiştin di navbera HSD û artêşa Sûriyê de jî hebû her dema ku Tirkiyê gefa operasyonan xwar. Niha peywendî di navbera her du aliyan de heye piştî van êrîşan? Qet'en ana tiştek tune û pêwendî bi rejîmê re nabe û pêwendî gelek hat kirin û bi sala wifûdê Qesedê û ê Mesedê û ê Rêveberiya Xweser û berê xwe dan Şamê û bi dehê cara ji vî rejîmê xwestin werin em li hev bikin em tişkê ava bikin em bimeşin îtîcayê çareseriya pirsgirêka Sûrî bi tevayî lê rejîm hîn wê eqliya kevn nêzîkî vê meselê dibe û rejîm hazirî li cem wî tune. Û ez dixwazim tişkî bêjim ev heyak mebdeî sabit e, îstibdad û diktatoriyet tu carî nikare qedayê mileta hel bike, ew qediya siyasî be, îqtîsadî be, civakî be. Ev nîzam bi zat bê îrade ye, ji destê xwe derketî ye, di destê xelkê de ye, heykelek e, nikare tu biryara bistîne û nikare tu çareseriyê bike. Û ji vê yekê ji bo rêveberiya xweser Wek mesedê partiya me yek ji endamê wê herî muhim û esasî ye, em bêhêvî ne ji alî nîzam. Î nîzam dibî şirîkê pîlanê gi vê tecrûbê û van destkeftiya têk bibe û tinek bibe. Gelekî spas bo te birêz Mihemedê Mûsê Sekreterê Partiya Çep ya Kurdî li Sûriyê ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Zor spas.